Romana Mehmed Akar ya bi navê Kendal ji weşanxaneya Doyê hatibû weşandin. Naveroka romana Kendalê ev e ji bo bîranîna sedemîn qetlîama Ermeniyan. Di romanê de qala koçberiya malbatek Ermenî tê kirin ku koçberî bin xetê dibin. Xanima malê Anî û cîrana malbatê Xanim du hevalên ku wek du xuşkin. Lêbelê ji hev vedqetin. Roman ji aliyekî ve qala koçberiya malbata Ermen û ji aliyê din ve jî qala hiskirin û hesreta du mirovan dike. Roman bi vê hevokê diqede. Çi qas însanên baş hene? Nivîskar û lêkolîner Mehmed Akar heta niha gelek berheman daye qezençkirin bi edebiyata Kurdî. Mehmed Akar di adara 1945 de li Semsûra Bakurê Kurdistanê têdinê. Semsûr xwedî dîrokek kevnar e. Gelek pirtûkên Akar jî hene ku li ser zargotin û folklora herêma Semsûrê yene jî. Ev romana Mehmed Akar ji heştê rûpelî pêk tê û çapa yekem di sala 1915 meha 11 derketiye.